Bazarê Çelê bazarê cil û bergên kevn e li bajêrê Dihokê. Ew bazar yê ku bûye cihê serincrakêşiyê bo welatiyan hem ji aliyê navî hem jî ji aliyê erzaniya bihayê wî bazarî ve. Piştî xelk koça milyonî çûye Çelê û Deştanê û Tirka em zivirîne ve li vê sahê Hingî tehalifa hevpeymana hindek cilûberg û tiştana xelkekî batanî bûn û qemsalît eskerî bûn û li vê sîkê wan nefirotin. Ev sîke vî navî hate danan çimkî ev tiştê li wêrê hate yanî alemê bi xwe îna û zêde kirî li vêre difirot. Navê sîka çelê hate danandin. Bazara gelekî baş e û xelkek qesta vî bazarî dikit. Nisbeta vî bazarî ew e ku xelkek tiştî bihayekî erzan li vî bazarî tête firotin. Rewşa qeyrana darayiya herêmê bi gotina welatiyan di niha de palder bûye, bû dubare zivrîneveya bikarînana cil û bergên kevin. Belê, hema her piştî notoyekê sîkaçelê sîkek bû yanî ya berniyaz bû li dihokê sîkeka erzan e û ya minasib bû. Û heta nûke jî xelk her pîçavî seht ketê. Bilfiil wekî salê 98 û 99 ya lê adî çawa berî hingî hatin cilkê di bala dikirin nûke jî her bû keşxê her bala dikirin. Berî nûke bara pêderê bes bû şûlê dikirin taybet yê di zalama. Bazarê Çelê bi kevnariya xwe berniyase li bajêrê Dihokê. Di salên nota de jî penagehek bû bi welatiyên bajêrê Dihokê bo dabînkirina kel û pelên xwe bi erzantirîn biha. Lê wek welatî dibêjin digel vê qeyrana darayî de û di niha de carek dî ew bi germî zivrî neve bo bazarê Çelê. Dilşad Hîmo, NRT, Dihok.